Piştî rawestandina derdora şeş mehan ji jiyana siyasî li herêma Kobanî ji ber êrîşa rêxistina DAIŞ'ê, Encûmena Kobanî ya bi ser Encûmena Niştimanî ya Kurd ve li Sûriyê û hemî partiyên siyasî vedigerin karê xwe û Encûmena Niştimanî li Kobanî hewl dike ku peywendiyan bi hemî alî û hêzên siyasî re li Kobanî vejîne. Yek, em çûn berî her tiştî meqbera şuheda an me ziyaret kir. Ya didiyan me îtîsalatê xwe bi Tevdemê re jî çêkir û me ji Serokê YPK'ê re jî çêkir. Pê re têlefonatê xwe vekirin ku em kanibin wan bibînin. Tev ji bo ku ev meselê bi serê Kobanê de hatî, ev îat îmar Kobanê ew meselak siyasî bîtir ku em kanibin ser bisekinin ser meselê Kobanê. Di warê hawarçûnê de û ji bo alîkariya xelkê Kobanî yê ku ji koçberiyê vedigere, Encûmena Niştimanî ya Kurd li Kobanî hevdîtin û peywendiyan bi alî û hêzên Kurdistanî û navdewletî re çêdike ta ku piştgiriya Kobanî û alîkariya xelkê wê bibe. Ê ku me kirî encûmanê heta niha û em tê de berdewam in, me lêqa çêkirin bi hikûmetê Ewropî re, bi Amerîka re, bi xêrxwaziyê Barazanî re me kirine sûretî îhtiyacatê Kobanê. Ino meseleyê Kobanê ew weke du welî ye. Her tişt bi Kobanê gerek e. Ji xwarinê de, ji avê de, ji kerebê de, ji lêkirinê de. Di nêrîna Encûmena Niştimanî ya Kurd de li Kobanî ku nûavakirina Kobanî bi peydakirina pêdiviyên jiyanê yên sereke ji xelkê wê re dest pê dike û piştî serrastkirina bingehên sereke ji jiyanê re li Kobanî dovê nûavakirina Kobanî wekî bajar bi piştgirî û alîkariya hêzên Kurdistanî û navdewletî dest pê bike. Yanî îzalet el enqad, riya vekin, mistewsefa çêbikin, binyê tehtiyê çêbikin, kehrebayê, ave va ber ku hîn îat li emar çêbê. Vaya jî dixwazê cihûdine muştereke cebar çêbibin ji kafet mukewinatê mujtema kurdî ji TEV-DEM'ê û Meclisa Wetenî Kurdî û ji fealiyetê xwe yê iqtisadî û fealiyetê xwe yê îctimaiyê û Heyet el Emar el Musteqile dibê va cihûdana giştî muşterek bin ku kanin karekî muşterek bi hev re çêbikin. Hêviya hemwelatiyên Kobanî jî ew e ku partiyên Encûmena Niştimanî ya Kurd û hemî hêzên siyasî piştî êrîşa rêxistina DAIŞ'ê bikaribin xizmetwezariyan ji xelkê re pêşkêş bikin û ger ku ew nikaribin di vê qonaxê de tiştekî bikin, Hebûn û tunebûna wan ji xelkê re wek hev e. Encûmana Niştimanî ew jî beşeke siyasî ye ji va miletî Kobanê. Em di wan de dibînin û em di hêzê siyasî dîn dibînin û em tev de dibînin ku destê xwe destê hev kin xizmeta Kobanê kin. Ê em dixwazin ewna li hev bin ku heger ewna li hev bin gel jî li hev e gel jî kêfxweş dibe gel jî li hev diyê yanî. Ti mişkile li cem gel tune mişkile hê li cem wana ye. Piştî ku Encûmena Niştimanî ya Kurd vegeriya û ofîsa xwe li nava bajarê Kobanî vekir, wê ew hemî civatên xwe li Kobanî li dar bixe û êdî navenda biryarên wê jî ji bajarê Riha yê Bakurê Kurdistanê bo bajarê Kobanî hate veguhestin. Bi vegera Encûmena Niştimanî ya Kurd re hemî partiyên siyasî yên ku di dema şer de ji Kobanî derketibûn vedigerin û ji nû ve dest bi karê xwe dikin û pê re jiyana siyasî vedigere wekî qonaxa pêş destpêka êrîşa rêxistina DAIŞ'ê li ser Kobanî.